جێگرê sekreterê Partiya Yekîtiya Kurdî li Sûriyê Hesan Salih got ku rejîma Sûriyê hewl dide tevgera Kurdî û miletê Kurd bikişîne ber bi hembêza xwe de û te kes kir di belavkirinekê de li ser rûpela xwe ya mîdya civakî Facebook ku ew bi lîstikên rejîmê nayên xapandin. Navborî serbar kir ku rejîm bêmandîbûn hewl dide miletê Kurd û tevgera wî ya siyasî ber bi hembêza xwe de bikêşe dervey rewateya navdewletî û dûrî rêçeseriya Cinêfeyê. Salih got jî ku hevkirin û lêxweşbûna niştîmanî ya ku rejîma Esed nav lê dike tenê xapeke mezin e û medî çawa gundewarê Hems û Qelemonê hatin valakirin û guhertina demografî hat bicihgirt ji berjewendiya wêrankariya wê re û pêlana ku li ser Efrînê durist kir ku demadawî jî hevbeş destikên xwe şandin Qamişlo ta Kurdan bi sûdê diyaloga rastxwe bixapîne û tawanên rejîmê derheqê miletê Kurd û projeyên wê yên şofînî bên paşguh kirin. Salih herwiha balkişand serweyekê ku divê her Kurdekî wefadar û pabend bi birsa Kurdî û dadperweriya wê neyê xapandin bi lîstikên rejîmê ji ber ku ezmûname li gel wan pir êş û azar e û bêsûd e. Salih di dawiya belavûka xwe de got ku pirsa Kurdî bûye pirsek herêmî û navdewletî û çareseriya wê divê di çarçoveya Encûmena Ewlehiyê ya navdewletî û nesewên yekgirtî de ye û divê tevgera Kurdî ya siyasî hewl û karînên xwe yên dîplomasî bikarbîne û berê xwe nede rejîmê.